Komar ev dîmenekî gelekî trajedî ye. Ev dîmena berdewam dubare dibin. Ev xelkê van zarokan, van biçûkan di vê rêya tarî didin, berdewam dixendiqin di avê de bê serûşîn dibin, dimirin. Bab û ma dilê am zarokê te nasojît. Helbet ev ev wekî çerokekî dramatîk e berdewam dubare dibît. Temaşevanê jî êdî rewşa van zarokan geleka perîşan e. Hûn dibînin qaçaxçiyan weke mirovên wisa ne taban. Xwe li wan nekiriye xudan û êdî nav van çolistanan mane, nav van daristanan mane, kes nîne xwe li wan kete xudan. Mêvanekê me hêja ye, me pêtir vê pirsê digelî behs kin ku bêguman ev e diyardeyeke berdewam li van sinûran dubare dibe bi serê koçberan tê. Birêz Xalis Îbrahîm ew Serokê Yeketiya Penaberan û Ravenda Kurdî ye, ew li Etîna li Yûnanê digel me ye. Kak Xalis dema te baş be. بەڕێز خاڵس ئیبراهیم سڵاوتان لێبێت ئەم کاتەتان باش سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. ئەم هاوڵاتیانە بۆ کەوتوونەتە ئەم دۆخەوە، قاچاخچیەکە بەجێی هێشتوون یاخود چییە، بۆچی ئەم ڕووداوە ڕوویداوە؟ دەم باش بۆ تە و بۆ برادەرێت ما هەمیان. ئەو ڕێکە هاتینە نا ئەو ڕێکە مەسەلەن قاچاخچی هێلاتیە ئەو ڕێکە ڕۆبارە دچقیە لوێرێ وەک جەزیرەک بچیک چێ بیە یعنی ئاف کێم بیە قەتەکش عەردی دەرکەتیە لوێرێ ناوبەینا هەردوو ئاڤادا ئەو ئاوا ناوبەینا تورکیە و برادەرێت بەو برایەت مابێت کو لوێرێ مادانە ئاسێ و ئاڤەک دیژێ هەیە 20 مترە تقریبا حتا بگەهن حدود یونانی ئەوێ سیمکری و سیاجکری. توی چاغی دا شولاوان یا زحمت کتی گەلەک حکومەتا یونان اعترافێ ناکت بانه ئەف تشتەی هەی دبینە جک و منظماتا جک بما گەلەک پرسیار جی کرش حکومەتێش وزارەتێ و حرەسی حدودی جی مە پرسیار کرنە بەس چ جوابێ نادن مە انه نزانن یعنی اعترافێ پێ ناکن ئەو تشتە هەیە. توی چاغی دا لازمە ئەم لڤێرێ وەک رەڤەندا کوردی وەک یەکەتیا پەنابەرا ئان مظاهرەکێ داینین ئان ژک ئەم بچیت بە دەرگای وزارەتێ مطالبە بکین ئەوان ئینسانا بینن ئالێ خوەی یۆنان چکۆ ئەو جهێ وانە نهۆ ئەوێ تێدە ئاخە یۆنانە نە ئاخە ترکایە. بەلێ کاک خالس یانی ئەف دیمەنên gelekên trajîdî ne bi rastî rewşa wan geleka perîşan e. Zarok nav dane, jinên dugiyan nav dane, av lê biriye, nan lê biriye û rewşa wê wan sinûran jî tu zanî gelekî sirr û seqem e. Yanî bi rastî heke ji aliyê mirovan jî bît yanî hiç xwe kes nebît xwe ji van xelkî bikete xudan dibe sobedoz be lê bimirin êdî karesat çêbibin. Kewate bo vê yek yanî pêwîst e aliyên peywendîdar heta tensîqawet gel Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêmê jî çêye gel û herîş nebît vêrê bikar bin hewlekê bidem bo vê yekê. Bi rastî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bê serxetî û ancik meselen gel hikûmeta Yunan baxivit bo vî çaxî de ev xwe ne bes Kurdê me Iraqê ne da tu bizanî Kurdê Sûrî di nav de ne qusîr efî kes vê qesê dibêjim cemaetê me birayê me xwişkê me yê Êzidiyê di nav de bes ew mesele nîne meselen em rabî nûke zextên her hikûmetê hikûmetê hêcetek baş e destî de ye. Yên întîxabata derketî şnîka wezîrê xwe deyne ti şnîka wezaretê xwe yê çêdikit. Tu gel kê baxivî dibêjî te ez muweqet im li vêrê ez neday ez hêj teîn nebîme ke wezîr an ke cihgerê wezîra. Çiko heta niho çi diyar nebîye ji wezareta kî wezîr e kî cihger e kî mesûl e kî ev e. بەڵێ. ئێوە قسەتان لەگەڵ کردوون توانیوتانە بە پەیوەندیان پێوە بکەن ئەو هاوڵاتیانەی کە ئێستا لەو ناوچەیەن بزان دۆخیان چۆنە یاخود هیچ ڕێکخراوێک هەیە بتوانێ هاوکاریان پێ بگەیەنێ؟ برا هیچ پەیوەندی ڕاستی هیچ پەیوەندی مەگەل مباشر نینە ئەو مەجموعە لوێرێ ئەو پەنابەرت مە لوێرێ پەیوەندی ئەوان لگەل مرۆڤێت وانانە ئان لترکان ئان کوردستانێ ئان لعێراقێ ئان کیڤەنە ئەو بۆ مە خەبەری ڕێژ مە دڤێت ئێکش وانە بلا هاش دەنگێ مە هەبن پەیوەندی مباشر گەل مە بکن ڕەقمێ تەلەفۆنا من هەیە عالەمە حەمی من ناس دکتن ڤێرێ بلا پەیوەندیێ گەل مە بکن مباشر دا ئەم مەوقعێ بدین حکومەتا یۆنانێ ئەم مستەمسەکی بدین حکومەتا یۆنانێ ئەڤەنە ئەڤە مەوقعێ وانەیە مو حکومەتا یۆنان ژک ئەو ژک ڕاستی نەوێرت هەر ئێک تەلەفۆن کرد بێشت ئەفلان فلان عەدێ پەنابەرێ هەی دکت غادێ چتێ چکو ئەف مشکلە دۆمەیکێ ئەف یا باخ ئەف یەختا غەرقی مشکلەک بۆ حکومەتا یۆنان چێ بی چکو چاوە بی وەک ئینسانی کر غار ئەڤە سوال و جواب پێت بێت موافقە وزارەتی پێت بێت موافقە وەزیری پێت بێت حتا یۆنان بچەکی حەرەکێ بکت بچت وان پەنابەرا ئەو ژی یۆنان ژی لە هیڤیە نهۆ حتا بچەک باش عێجز بن باش عێجز بن و بزبرن ئالێ ترکا. Rastî rastî ev e yanî tiştek gelek gelek ne însanî ye û ez tana hikûmeta Yunanê dikim vê meseleyê de. Lazim e wek însanî bila binînit bînit alê alê xwe û bila piştî yek sûrdaş bikit ew muşkile nîne. Bes bihêlit wêrê fî sebîl melel û êciz bin û meselen saxî bikevit nava de û mecbûr bin zuvrin tirka tiştek ne însanî ye. Belê Kay Xalis helbet tu cizan yanî milefa penaberan wekû milefekê siyasî bi taybetî navbeyna Tirkiye û Yunanistanê, Yunanistan wekû tranzît û Îtalya bi rêya behrê be bi rêya huşkanî be beref Ewropa tê tevkarînan. Lê Yunanistanê exîren endamê Yeketiya Ewropa ye. Êdî Yunan e, kevne şûpeyê he di barê mafê mirovan de û demokrasiyê de. Êdî ev mirove gelek perîşan bûne yanî li ber mirinê de ne li ber sekerête de ne. Weke ew dibêjin heqîqetek bi vî awayî ye. Kewata gelo yanî eger bi rêya hikûmetê jî nebe bi rêya rê dî be, bo nimûne nûneratiya Yeketiya Ewropa be, rêkxirawan be. Yanî hewlek bê te dan her çi nebî tev xelkê bêne rizgarkirin. Êdî bo Tirkiyê bêne şandin, careke din bo welatê wan yê yekem bêne şandin. Belê, belê. Tu li vî çaxê te rast axaftina te bes mewqe'ê wan a nuho yê cografî yê ketî navbeyna hikûmeta Tirka û hikûmeta Yunanê, hikûmeta Yunanî sîmê xwe yê danatî, siyacê de natî, yê li pişt siyacê ye, ne li daxilî siyacê ye û ew eskerê li wê rê jî bi hîmayeta hidûdî ew ê sinorê diparêzit, ew ne bes Yunanî ne. Yanî eger peywendiyê pê ve bikin ew kesên asê mane hîn dişên yanî bo destnîşankirina mewqi'ê wan halîkar bin gelo? Belê em dişên bes ez ê bo tu dubare dibêjim te. Selahiyata wan ya hikûmeta Yunanî heta sîmî ye. Ew sîmekê çêkirî, hidûdê xwe yê sîm kirî yê meselen asinê yê xistiyê. Selahiyata wan heta wêrê ye. Ew hêj di wî sîmî de ribaz nebîne. Belê. بەڵێ بەڕێز خاڵس ئیبراهیم سەرۆکی یەکێتی پەنابەران و ڕەوەندی کوردی لاتینا یۆنان سوپاس بۆ دەرفەتەی بێمەتان دا.